نامزد سەرۆکۆماریە یەتفاقا ملی کەمال کلشتەرۆغڵو ji bajêrê Dêrsimê ye. Ew ji eşîra Kureyşiyan e û ji malbata Pîran tê. Namzediya wî li bajêr bûye sedema kêfxweşiyê. Kiliçdaroglu demekberî li ser medya civakî vîdyoyek parvekir û got ku ew Elewî ye. Hin kes dibêjin nehewce bû ku vê daxuyaniyê daye û baweriya xwe derdixe pêşlê. Seroka Komelê Elewiyan li Dêrsimê Bedriye Doğan dibêje ev gotina wî fişara li ser Elewiyan kêmtir kir û bîhna wan pê derket. Serokkomar her carê ji bo Kiliçdaroglu biçûk bixîne henekê xwe bi nasnemawiya Elewîtiyê dikir. Pir zora Kiliçdaroglu dibir. Digot ka çima tu nabêjî tu Elewî yî. Çayê me jî li devê Kiliçdaroglî bû. Ka çima nabêje ku ew Elewî ye. Birserî bilind e ku ew Elewî ye. Baş bû ku got. Bi vê sedemê xwanexa te girîng li paş ma. Ji ber ku Elewîtî ne tiştek mirov jê fedî dike. Namzeda CHP Hüsniye Karakoyun ji dibêje bi salan e bi çavek biçûk li Tunceli û xelkên Elewî hatiye nihêrdin ji ber nasnema wan. Paramızın harlanması için Bi salan e em li derve hatin hîştin. Ji ber nasnama me di derece duyî de li me amele kirin. Li ser me zextên mezin hebûn. Lewma namzediya Kiliçdaroglu bu me hemiyan pir biqîmet e. Dema bû serokkomar êdî em ji ber ku Dêrsimî ne em ê rastê memeleyê xerab neyin. Qeyd û bendên li pêş me wê rabin. Ew mirovekî pir hêja û adil e. Di vê dinya alem bibîne ku Elewî çiqas û adil û bi wijdan dikarin welatek bi rê ve bin. Li bajêr hilbijartina 2018 de hedefeş sedî pêncî û yek dengan send. Ji Itîfaqa Millî û ya Komarî zêdetir dengsend bû. Neha jî ji bo parlamenteriyê jî tê gotin şansê namzeda Partiya Keska Çep Ayten Kordû zêde ye. Li Dêrsimê bêkarî feqîrî pir zêde ye. Derfeteka ji bo ciwanan nîne. Tê gotin di nav sê salan da ji 3000 zêdetir mirov çûne Kanada û Ewropayê. Hêviya wan ji vî welatî nemaye. Namzeda Partiya Çepa Kesk Ayten Kordû behsa pirsgirêkên bajêr kir û got bikaranîna madeyên tiryak di nav ciwanan da belav dibe. Keç û jin jî ji ber bêkarî û tunebûnê dikevin rêyên xerab. Önceliklerine göre Lazım e em hemî hêzên demokratîk li raxex li hember van xerabî û pirsgirêka te koşînek mezin bidin. Çareseriyên hêsan nîşan bidin. Helbet polîtikayên taybet bi salan li ser bajarê Kurdan dikin. Lê dibin em hêzê demokratîk ser van diharan û kêmesiyan temam bikin û kedek mezin ji bo gel bidin. Hêjayê gotineye ku Kiliçdaroglu ku were hilbijartin Dêrsimê dibêjin ew roj bû wan cejn e. Lê ku bi ser nekeve gelek rûniştvanên Dêrsimê dibêjin ku ew ê jî weka bi hezaran gencan berê xwe bikin welatên Ewropayê. Xecî Can Farqîn, Deng Amerîka, Dêrsim.